Heyfa Hesen berdevka Meclisa Jina Sûrî ya Mekteba Helebê zatê îro bi boneya cejna heştê Azarê, cejna jinên cîhanê em jî bi vê boneyê me xwest çalakî xwe çêbikin. Ji ber ku hemû jinên Sûrî jî zatê gul in. Me xwest em gula belav bikin û broşoratê xwe jî em belav dikin. Broşorê me jî mewaqeyê meclîsa me wê tewasol li ser hebû û armancê ehdefa meclîsa me ji çi armancê wê çi ne. Zati bêtir armanca wê li ser bendê azadiya jin yanê bingehî dibê. Zanekirina jinê ye, tewsîqkirina hemû ewên mewasîqên diwelî di berbarî jinê de hatine tomarkirin werin pêk yanê pêk werin. Li ser vê bingehê jî zati em jî bi nava Meclîsa Jina Sorî em hemû jinên cîhanê pîroz dikin û bi taybet jinên Sûrî em pîroz dikin. Em dibêjin înşallah dest bi dest û mil bi mil em ê bi tekoşîna xwe û bi sozkirina xwe û nû ji bo şehîdên me û jin em ê bigihînin Sûriyekî azad, Sûriyekî ji hemî Sûriya re, ji hemû pêkhatê wê û hemû azadiya jinê wê bingehekî vê welatê û vê civakî bê.